یەکیتیە ئەوروپا بریار دا ku navê heft wezîrên nû yê rejîma Esed bi ser lîsta sizayên taybet zêde bike û bi vî awayî navên berpirsên Sûriyê gihîşte 277 berpirsî ku destên wan di tawanên cengî li Sûriyê de hene di gel 72 dezgehên girêdayî bi rejîma Esed re. Hevpeymaniya neştîmanî ya hêzên şoreşî û opozisyona Sûriyê girînkiya aktîvkirina karên mîkanîzma serbixwe ya navdewletî ya ku sala 2016 de hatiye damezrandin heye ji bo sizadana tawanbarên cengî li Sûriyê. Duh Yekîtiya Ewropayê daxuyaniyek belav kir û tê de dazanîn ku lîsta taybet ya sizadana tawanbarên cengî li Sûriyê berpirsên rejîmê yê binpêkirinên mirovî derheqê sivîlan kirine li xwe digire û ew sizane tejmîdkirina mal û mulkên berpirs û kompaniya li xwe digire. Yekîtiya Ewropa amedebûna xwe daye ku sizayên zêdetir bisepîne bi ser wan de. Li gorî daxuyaniya Yekîtiya Ewropa sizayên hatine sepandin mîne qedexekirina petrol û neftê, bendin li ser bazirganiyê û berhênanê, tejmîdkirina mal û benga navendî ya Sûriyê û herwiha got wê bendina li ser wergirtin û nardina çek û amêrên giyandinê ne ku ji bo çavdêrê û tepeseriyê kirina milletê Sûriyê tên bikar anîn. Di dawiya daxuyaniyê de hatiye Yekîtiya Ewropa tekeziyê li ser çareseriyeke siyasî ji bo krîza Sûriyê li gorî biryara Encûmena Ewlehiyê 2254 û daxuyaniya civînê ya sala 2012 de dike, ev biryar ji aliyê hevpeymaniya neştîmanî ya opozisyona Sûriyê ve bi germî hat pêşwazîkirin û ji aliyê xwe ve jî tekezî li ser pêdiviya livandina dosyeya dadwerî bi awayeke mezintir kir. Mîna avakirina dadgeheke taybet bi tawanên cengî û tawanên li dijî mirovahiyê yên ku li Sûriyê hatine kirin û bi taybetî jî di dema ku Rûsyê Encûmena Ewlehiyê ji kar dixe û rêgeriyê dike ji bo nehiştina veguhestina dosyeya Sûriyê ji bo dadgeha tawanên cengî ya navdewletî. Ji destpêka meha berçileya sala 2012 de hinek siza li ser kesatiyên aborî û siyasî û di serî de jî Beşar Esed serokê rejîmê û endamna malbata wî û digel hinek kompaniyên wan sepandî bû.